Temaşevanê hêja êdî rewşa Iraqê bi vî awayî dibe biryara Dadgeha Federalî jî rewşê beref aqareke nediyartir bibe. Birêz Doktor Macid Şingalî ew parlamentarê Iraqê ye niha li Duhokê digel me ye. Dema te baş be doktor. Êdî ew Dadgeha Federalî biryar da ku mijara helweşandina Parlemanê Iraqê bo demekê nediyar paş bixwe. Ji xwe helbet ev daxwaza serekiya Sedriyan e jî. Kewata di çarçovê vê biryarê de eger em rewşê bişopînî tu çawa dibînî? Dem baş kak Hevkar bû te û bû hemî temejvanê qenata Kurdistan 24 bi rastî Dadgeha Federalî dawa xist heta sîhî mengê û ew bi evro ew qediye ne qediya tabiî rewta Sedrî û Semahetî Muqteda Sedr bû ne Selah Erbawî û hindek kesî dijî li layanê siyasî qediyek ref'e kiribûn evro hevdey meha heşt mew'idê wî bû dawa xist ew tecîl kir heta sîhî mengê heşt bi rastî jî ew qerar tişt xweya bê têde bî enu daxwazek hebû li lay Muqteda Sedr lazim e li esbû'ê têde nîhayetî vî heftey qerarî helweşandinê bide. Yanî Mehkemetî Federalî wekû qerarek da bî enu ne radixe li çi cihetê û tiştê di jî bî enu denêrit piştî du heftî di du heftî di jî mecalî hiwarê heye, mecalî geftûgo heye, mecalî layanê siyasî li gel yek rûnihin. Bi taybet jî wekû te amaje pê dayî bî enu evro Kazimî dawet kire hemî kom bin Serokê layanê siyasî li qesrê hikûmî li Bexda, bes heta ku niha diyar çi terhîbeka dirist û çû amadebûneka dirist bi vê dawetê nehate kirin bes li layê Heyder Ebadî û bi taybet jî min behs kir kutleyê Ezm yanî qebûlkirineka germ kir be vê hiwarê. Heta niha çi layanekî dî siyasî bi rastî terhîb nekire be dawetî evro rûnihandina evro Mistefa El-Kazimî li Bexda. Belê tu zanî îtir ev bû deh meh derbas bûn li ser encamdana hilbijartinan. Gelek gotûbêj hatine kirin, gelek welatên iqlîmî jî hewl dane taybetî nav mala şîeyan de rêk bixin bigihine çareseriyekê ku bi hev re hikûmetê pêk bîne îtir her tiştekê bête kirin. Îran gelek caran berpirsên wê hatine Bexda lê ev pirse çareser nebû. Gelek hewldanên navxwe hebûne ev pirse çareser nebû. Heta behsê hindê tête kirin ku şandeke bilind yê çarçoveya hevbendiyê ew biçe Siûdiye, Siûdiye jî navbeyîn kariyê bike. Ji xwe ve Serekwezîrên Iraqê jî daxwaza gotûbêjeke nîştîmanî dike. Lê dîsan Sedr dibêje ez beşdariya vê jî nabim. Kewata yanî di çarçovê van hemû hewldanên bêencam mirov çawa rewşê bixwîne? Doktor. Yanî bi rastî em hemî zanin evro sîraa diristî nêva berî du layana bî, layanî dewletî yasa û kutley sedrî. Bes evro çîxekî sîra gewirtir bû. Evro li axiftinî wezîrî Elqaid, wezîrî Muqteda Sedr behsî Hekîm jî kir û behsî Esaîb jî kir, Qeys Elxez'elî jî. Yanî niha çîxekî sîra gewirtir bû. Bi rastî jî hemî dawetî hiwar, Cemaetî Îtar dawete ken hiwar li gel Muqteda Sedr bikin. Muqteda Sedr çi dawetî hiwar qebûl nake lî endebêhnêt heqê wî hate xwarin. Çaxê tu 73 endam perleman î te bin û tu neşêbit hikûmetê teşkîl bike ew debênît bi enu alê di nedixwazî Muqteda Sedr û Kutley Sedrî hikûmeteka zorîne teşkîl bike li gel tehalufî sêqolî. Fe bi rastî evro em debînin Muqteda Sedr be çi şêwî ez behwer nakem bihêlê îtar tensîqî hikûmetekî be keyfê xwe be mureşehekî ew ser razî bin teşkîl bike. Îhtîmal e li geftûgo li medehekî di de hindek aliyê di çêbin. Lê em bi rastî be çi şêwî yek teref nikarê îrada xwe ferz bike ser terefê di û be tariyê lazim e new'ekî tewafuq çêbin. Metalibê her du ala hene. Metalibê Kutley Sedrî bi ennu nefse komîsyonê bimînê, nefse yasa bimînê, nefse hikûmet û hilbijartineke pêşwext. Metalibî Îtarî Tensîqî, hilbijartineke pêşwext muwafiq ine ser, bes bi hikûmeteka no, be yasayekî no, be mufwadiyeka no. Fe bi rastî be giftûgo, be tedexulî hindek ala û be taybet jî Kurd, yanî evro Îtar Tensîqî gelek tewîlî li ser Kurda dike û be taybet li ser partî, li ser Serok Mesûd Berzanî wekû şêwekî tedexulê bike, wekû geftûgoyeka diristî bikin, ji vê ezmê derkevin. Lêne bi rastî ev quristirîn ezme ye li ser Iraqê de hate ji 2003 heta niha wer. Belê, 2010 jî rewşeke bi vî awayî hebûye. Eger bîra te bê tê doktor, lê bi destpêşxeriya Serok Barzanî. Û li Hewlêrê bêguman hikûmet hate pêk înan tu zanî wî demî Elawî du sê kursiyan pitir Malikî nabûn lê dîsan Malikî hikûmet pêk înayê dî rewş bi awayekî din şikest lê vê carê rîkordê 2010 ên jî hatike şikandin. Êdî weke tu jî zanî bi tu awayekê çarçoveya hevbendiyê û dewleta bêguman Sedr hevdu qebûl nakin. Kewata eger em aliyên din jî kî rolê wan li ber çav bikin xwe Iraqê bi tunê ew tê danîne. Sunne hene, Kurd hene, aliyên bi bandor in. Bo nimûne ew trafîka dîplomasiya ku li Bexda berev Hewlêrê dihatin civîn digel Serok Barzanî. Gelo ev ê dikare çi bike? Yanî bi rastî ev ezmey niha ferq e li 2010. 2010 Şîe alek bîn, Qaymey Iraqî bi serokayetî Muqteda elefû Eyad Elawî alekî dibin 91 kursîk hebîn. Fe bi rastî Şîe rast e melmilane hebî bes hesab dikirin bî eno ew melmilane lazim e hel bê hel nebit lazim e Qaîmel Iraqîye serokwezîran deynê serokwezîranê Iraqî yanî Sunne fe bi çi şêwî gehan bigehin helekî bes evro sîra Şîî Şîî yanî sirf e wekû pure sîraekî Şîî Şîî ye yanî nêve Muqteda Sedir Malikî, Hekîm Amirî le cihekî û Muqteda Sedr le cihekî. Fe bi rastî sîra zor qurstir e. Be taybet jî ez jî evro jî ez debêhnim yek kes le Iraqê karê vê sîraê evro îhtîmal e bigihînî şêwekî helhele bike ew Serok Berzanî ye lên elaqatê wî le gel her du ara elaqekî baş bûn û be taybet jî ziyareta Amirî ya taliyê le gel Serok Mesûd Berzanî yanî bi rastî Liqaekî betinê bû. Yek nizanê heta niha çi axiftinî taybet çi hatine tê gotin. Bes wekû axiftina debêjin bî eno Amirî daxwaz kire ji Serok Mesûd Berzanî newekî tedexulê bike vê milmilanê û vê muşkilê nêva mala Şîî de hel bike. Lem bi rastî evro zeameka mezin e tinê wekû Kak Mesûd karê vê muşkilê bigihînê newekî tewafuqê wesatî len hemî jî zanin. Muqteda Sedr jî rastî eleqek û îhtîrameka zor heye li Serok Mesûd Berzanî. Fe ez dibînim Belê diktor ez dixwazim bi kurtayî serinca te werbigirim. Belê tu hem wekû parlamentarekê partî jî bêguman weke rolê Serok Barzanî hîç hewldaneke nû heye gelo û eger rewş bi vî awayî be tu dibînî ku fiilen wê parleman bête hilweşandin û hilbijartinên berwext bêne kirin? Ez bêjim te heke perleman hate helwişandin be vî şêwê kutla sedî debê çi helbijartinî pêşwext nayê kirin. Îhtîmal e newekî zor siraekî mezin çêbê û întîxabat kirdê du sal sê salî dijî nebê li newekî kirdê newekî fewda lên ev siraa nêva evro îtarî tensîqî û Muqteda Sedr ne siraê sulta ye siraê man û neman e çi teref qewî bû Ew terefê di îhtîmal e li emelê prosesê siyasî bi rastî zor xesar bibê. Be taybet jî îtar tensîqî. Îtar tensîqî evro li hikûmet û li sultane me behwer bike li întîxabatî ê hilbijartinekî kabinê saleka di sal û nîveka di îhtîmal e rub'ê van kursîka nebînî li bi taybet şari' li gel Muqteda Sedr e ji heka hikûmet jî li gel bê îtar tensîqî zor xesar dibê li prosesê siyasî. Li birêz Doktor Macid Şingalî, parlamenterê Iraqê ji fraksiyona partiya û li Duhokê mêvanê me bû. Doktor, rojeke xweş. Ehlen we sehlen.